Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesaneka bi wê yekê li vê lê giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye ya girêdayî bîtin bi şarazayiya mêvanê me be. Bo Ebrûke jî û pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Zekî Salih Mûsa, rêveberê çaksaziya Sinêlan û Afretan li parêzgeha Dihokê. Bo yekê Ebrûke bi anehiya xwedê em dê çend pisyarek ji mamostayê kên kengî ev çaksaziye hatiye danan, kar û merema vê çaksaziyê çi ye, kî tête di vê çaksaziyê ve, Ew ê tê tetwîrî ve çi maf heye, divê çi bike, çi li ser wî pêdivî ye, heman dem de dê behsê wê çendêkên ka ew lêborîna hatî taybet vê dîmayê behsê behsê lêborînekê tate kirin ka ew ê lêborînê çend girtî yan em bêjin ragirtî yên vê çaksaziyê lêborîn bû derkeftiye û heta dîmayê û çendîn pisyarên dî yên wekî va A nehiya Xwedê dê ji mamostayê hê nekirin. Hînên hêja û xoştêvî jî şêm rêka wan ji marewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin û rastewxo her pirsyareke ew hebîtin hîmgehî ne mêvanê me yê berêz. Mamosta li destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera serçava evrû keb û êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta em bêjîn kengî ev çaksaziye hatiye danan yan em bêjîn kengî jêk vebûye digel wekî em zanîn berî nûke Me digotî me zîndana heyî, zîndana parêzgeha Duhokê her êk nav bû, hemî di gelêk bûn. Bijîn kengî hatiye danan ev çaksaziye û kengî jêk vebûye. Xwe sîstemê çaksaziyê her sala 98 ê dimayî 98 berf 99 ve ew dî kir berf çaksaziyê çûye nema nîzamê sicin an zîndan nema. Yanî roj bi rojê ev hewl da ev sîsteme pêş kevîtin. Ku li du hezarê ke biçîk û mezin jî cuda kirin. Her du kirine çaksazî, çaksaziya mezin û çaksaziya biçîka û jinan an biçîka û afretan. Nîzamê çaksaziyê de îhtîmal ew kesê bê dibêjtin sicin ferqa sicnê gel çaksaziyê çi ye? Sicin ew tişt e ku tu însanekî bigirî bike di xorfekê ve an di qaekê ve an cihekî ve û tu wê re vebîtin ew mavê te hekîm kirin çi şûl dî neyê te kirin. Mucerred hema tu wê re vebîtin tu veqetînî ji civakê veqetînî ji kes û kar tu veqetînî cihekî danî. Caksazî pitir sîstemê kê nîxwaztir e an pêşkeftîtir e. Ew kesê tê de di nav caksaziyê de em dê hesab kin ewî xeletiyek ya kirî dê çawa muhawile kin gel wî ke ew xeletê çareser bête kirin û û bi zor de nav civakê ve wek însanekê normal û însanekê civak sûdê lê werbigîtin. Lewma jî li nav çaksazî de çendîn program hene û çendîn daxilî kursa dibine ve wextê derkevin dibine însanê çaksaz bişên wêrê xizmeta civakê xwe bikin bedelen zarê bigihînê xizmeta wê bikin. Ferqê zîndanê ku nav xelkê de şayek ku li zemanê kevin de an zemanê hikmetê di Iraqê di berê de dabîn ew kesê girt Da bijîn eve girt û hetavê nabîn tu nav çar dîwarê an pê şifşa ve ye û an tezîb û îhanekirin û qutan û îhtîmala bê xwarin û bê kareb û bê ewîdî û bê ronahî hebîye. Nikel ev sîsteme nemaye. Çaksazî wekî malekê îhtîmala gelek mala jî xwarin û vexwarin û cihê wayê nivisnê baştir bê jî. Zor can e. Mamosta cenabê te behsê wê çendê kir ku berî nû ke em bijîn hemî di gelêk de bûn yê çi kirbî tu yê çi nekirî em bijîn muceretî hatiye girtin ser kêşeka biçîk ji hemî di gelêk de bûn. Li vê çaksaziya me eva ku vê gavê cenabê te rêveberê wê me ev girtî û ragirtiye jêk cuda kirî ne yanî em bêjîn eve girtiye ji ber ku kuştina kirî eve girtiye ji ber ku em bêjîn qutana Karîna gelekî ev e girtiye ji ber ku diziyeka kiriye. Yanî me cudahiyeka hosa kiriye yan hemî di gelêk de ne? Sîstemê cudakirinê di nav çaksaziyê bi îtîbar çaksaziya me ya Sinêla ku emrê we li 18 saliyê kêmtir e, li 11 salî heta 18 saliyê. Du nîzamê yê yê dabeşkirinê ten çaksaziyê de ku dê çawa dabeş key ser esasê ku tawana wî çi ye ya duwê ser esasê temenê wî. Ew ê emrê wan nêzîkî yek dê dan yek gelek yan jî ew ê tawana wan cuda cuda dan ye. Bi hikmê ev zirûfê nike îhtîmal e. Ew bînaat û ev tiştê ew dî nebîtin em nîzamê ew dî bi kar bînin yê tawanê belkû ser sîstemê nika em bi kar tînin yê teqsîmkirina wan ew ê dî ser temenî ye. Ew ê emrê wan nêzî kêk meselen 14 sal 15 sal pêk vebin ew ê 17 18 salî pêk vebin. Ev ê biçî gelek yê mezin gelek. Nîne ser esasekê ku em bijîn ekê tawane kiribîtin. Îhtîmale êkî şere kiribîtin êkî yê ku ji bît êkî hadîse seyarê bîtin. Ev ê tu her êkî xurfeke xas bo ew dikê. Xurfeke xas jî îhtîmale bîte new ewdiyek boyî nexweş bît tinê tê de bijî di xurfekê bi tinê. Lewma jî em neçar in ku bi îtîbar hikmê wan emrê wan gelekî mezin e. Em muhawile dikin dîf emrî emrê wan yê nêzîkî yek em dikeyne gelek û yê piçek meztir dikeyne gelek. Ev e nisbet mehkûma û ma ew dî te gotî hemî gelek in me qismê dî te qismê tewqîfê wextê yê tê de girtiş nîka berî bête hikm kirin ew qismekî xas e beşekî taybet e yê li wê rê heta tê te çiye dadgehê û dadgeh biryar li ser ka dê te hikm kirin yan dê te berdan. Demê hate hikm kirin dê te beşekê dî ku beşê mehkûmiyê ye ew ew ê hikm hatine kirin ka hikmê we çend e. Beşê siyê me hey ew ê hikmê wî an ew sizayê hey sê hey tinê dimînin dîşte wî wî beşî yanî şê sê beşê jêk cuda ne. Teselsula ew ê wextê tê de di nav çok sizê de heta hikm bîtin û heta hikmê berv dimayê çîtin. Zor can e. Kîş em bêjîn ji va programên evê ku cenabê te behs jê kirî tu dibêjî çend eve tiştekê serkeftiye çendê xizmeta wî kesî ket ew kesê tê te di nav çaksaziyê de em hemiya bikeyne gelêk baştir e yan eve weku tecrîbe hewe kiriye û hîn bînin evê pitir mifayê xwe heye lewa hînê berdewam ser vê em bêjîn nexşê çin. Ew xwe me gotî du sîstemê dabeşkirinê tên. Em nike sîstem em kar bînin mesela emrê civakê me de heke tu mirovekî pêliye bi tinê îhtîmal ew new'a tezîbek e. Yani ev xwe neşê bi tinê bîtin. Hez ke tu nav heval xwe de bîtin. Bes tawanbar e jî ew hate wê. Tawanbar e. Bes wê wê tawanê jî em wextê ew kesê hate nav dîwarê çaksaziyê de em hesab kein mirov, em teamula mirovatî gel ken. Me elaqet pê veyne ka ji derve çi kiriye. Lewma jî em muhawile dikin ew ê temenê wan nêzîkê yek em danîne gelek. Nuqta duê îhtîmal e Hindek tawan hene tu neke yanî bike tenê ew dikey te mihtacî gelek xurfayî gelek cihî ev rike îhtîmala vî zirofê nike Kurdistan te de ew bînatê çaksaziyê me nebîtin li def me hind xurfê berfire hebin yanî yê tek teke ku her neferekî bike di xurfekê ve wextê te ket xurfek jî îhtîmala bo wî xwe jî nexweşeke te ji heval wî veqetand lewma jî em ew tecriba nike me heyt nav çaksiz de em hewl deyn Ew ê emrê wan nêzîkê yek pêk vebin û tawan tu jî nêzîkê yek. Ew ê tirê û dîfra heke musteqbela îhtîmala ber bînat berfireh durist kin bo çaksaziyê wî wextî îhtîmala ev dabeşkirina dî jî bête tecrîbe kirin an bi şiklekê her êkê tawanê wî çep tinê gelek bin. Zor can e. Mamosta her kesekê li me dema li destpêkê çite cihekê tebîî ew cihe belku bo wî yê ciyawaz bît yan em bêjîn yê giran bît yê nexweş bît. Baş e, heger senêlek yan em bêjîn jinek li destpêkê bête dev hewe, serederiya wê ya çawa ye, yanî ew çawa xwe dibînîtin yan hîn çi serederî digel dikin ku dema li destpêkê êk dihêtin, şiniyê toşî mişkîlekê boy, şiniyê hizira xwe diket, pa eve bi serê min hada zî dikin, çi serederî li wî demî gel didan yan em bêjîn me rawêjkar hene bo wê yekê digel va kesa rûyn nexwarê ku hindek Tişt bo bêne gotin ku hat bibin eve û em bêjin zanît ku eve mesîrê wî ye keftevêrê heta ew sizayê xwe xilas neketin ew ji vê narevît. Me beşekî heye wextê her kesekî ji nîka tête girtin bêjine beşê îstîqbalê an ku yê pêşwaziyê. Li wî beşî ew kesê tê dê te pêşwazî lê pêşwaziyê te kirin dê îhtiram lê te girtin dê bo formekê te dagirtin formekê te dagirtin. Ew form dê çî te bingehê tenduristî dê bo pişkinî nekirin ka çi nexweşî çi ye wê dê lê nînin. Dî fira wextê pişkinîna ji xilas dê te beşê pêşwaziyê dê teslîmî beşê ragiriya ragirtiya bikin ew ew erê bêjin beşê mewqûfiyê. Li wî beşî dê çî tin serê xwe şûtin xwe ew dî ket şnîka dê çî nav holê çaksaziyê ve. Dê demê hat jî hey xêzanayî pê nizanîtin Dê agedariya xêzana wê de kirin, ew xwedî telefonê, telefonekî de vê agedariya xêzana xwe bike ku ev rûkeya yê hatiye girtiye nav çaksaziyê de û vekolerê derûnî civakî dê wextê formê bo dar girin piştî formê dê gel axivin dê nesihet ken dê welê ken bêjin ev çeke te evî diye tu hatiye vêrê tu hene hesab ke yanî dê tu tirsî an evî dê bî dê şandin ev şexir nîne xwarin û vexwarinê te li vêrê nivisna te a li vêrê heta ka dê biryara. Dadgehê çi bîtin tu lê çemî yel dev me yan dê mînî yan dê derkevî. Yanî îstîqbaleke can pê tê kirin. Ew îhtîmala kesê bî dadêtin tirsek hebîtin. Tirsek hebîtin dê çawa ev bike dê çi dest vêrê ve dê çawa dî gelek yanî îhtîmala tûşî xwe îzaaj bin pê an tirsin gel ew dî bin. Biz demê dibînin îstîqbala we tê kirin bi şiklekê can bi şiklekê rêk û pêk û ew vekolerê derûnî an vekolerê civakî gel diaxivin. Welê dikin Bo îtmînane çêbît, derûnê wî mirtah bîtin, bîjtin halê min jî bi halê vî xelkê li vêrê û tirs nameyîntin defî û tetewî. Belê bînerê hêja xweştivî babet gihişt lewma dê vêrê bêjîn dergehê peywendiya dê bê tevekirin bo yekê her bînerek û berêzekê bêtin peywendî biket sebaret babetî ku babet pê bête zengînkirin pitir Et şêt kerem ketin. Mamosta, me em çûyîne em bêjîn vê gavê et nava çaksaziyê de. Me çi heye et nav çaksaziyê de bo vî kesî bikeyn jin û em bêjîn sinêle. Taybet te cenabê te behsê beşê saxlemiyê kir yanî em dê ewilî ji wê rê ve rahîn. Xwe beşê saxlemiyê wek senterekê wek her ew dêkê saxlemiyê senterekê saxlemiyê Di nav çaksaziyê de. Çaksaziyê bingehekê saxlemiyê wek her bingehê ev saxlemiyê gerekê di bajarî de. Doktorê wêrê, muawin tobiyê li wêrê, mizametê wêrê, sistira 24 saeta jî ew bingehiyê vekiriye her kesekê mihtac bî dê nav çaksaziyê de ji te wêrê îlacê xwe wergî dermana û tişta didenê dê îlac dike. Demê ew mihtacî neştergîriyekê bît yan mihtacî îlacekê bîtin ji dervey çaksaziyê dê raporteka ew doktorê wêrê an ew kesê wêrê wê xefer dê hewaley nexweşxanê ji dervey ken ku nexweşxane tengaviya ye yan nexweşxaneya ka dîtirê bîtin muhîm mihtac bîtê dermanekî ka tiştekî dê li wê teha li wêrê ken an mihtacî emeliyatekî bît dê bene wêrê emelî ken û dê careke mezhurnê ve Bes bo her tiştekî hebîtin yanî yê îlac lê bête kirin li wê rê me doktorê îxtisasiyet heyn yê bisporêt heyn bo îlackirina wê nexweşiyê ew kesê mihtac bîte ku biçite îlacê were bikin. Zor can e. Em dihîne ser beşên dijî xeraka lê de em vê peywendiyê werbigrîn. Selam êvar baş. Selam êvar baş. Belê Seyda mala baş. Serçavê min kerem ke. Xizmet gelek. Zor zor spas bo te ma selam amîn. Mesela de gelek mirovîne ke sera mixederekî an sera cerîmekî ev çawa qe heye wî hey. Îhtîmala hikûmetê dest îcraatê xwe girtin û cihê çok saziya wan e. Erê me heke dest bavêne mesela em li min te girtin sera tihmekê piştî îngilîzî bo min vekî xirab rêketine kurê min hê bavê min. Êşa kurkê hewa an nûkiçan hewa an jina hewa ev xeletiyo kirî do şemiş mîrvet xwe jî biketin hemberî vê vê çok saziya wo doyê eva nasihet jî mîrvetî bikin zî kurê û terbiye kin de ev xeletê ca ku dibana bidin sibehî sikrê ne lekevetin bid wala hema ez bê bextî kê bûm sera çû hema çi qas ez kê bûm heku mîrvetî xirab teblîx kin mîrvetî xirab cemînin û vê bêjnê re'yo min heve pisyara min ji kur peydo çi Mamê selam heker tu bimînî ez hez dikim. Te hoş me ye mamê selam. Mamê selam. Mamê selam tu digel me Belê. Belê. Erê tu nabînî mam dema hosa em bêjîn kesanek. Belê. Belê tu nabînî ku dema êk bête girtin binemala wî hemî pê bête hesandin were filan kes hate girtin. Yanî ew mesîrê wî çû, ew jiyana wî çû, êdî ew biçite kî wî. Gelekî çotine, belê gelekî çotine girtin. Belê. Yê Bel helo. Belê belê min haş te heye. Gelekî çotine girtin sero tawanekê xas mixederekî yan tiştekî. Malê gotî hema vê bexteka sor û sor a min vena belo şehrê. Vêca her ku cobon wî vetî birekem. Belê. Comêrekê kî seydoyê an lifnekê çêkem gel daxbim bênê bo êşa kurkê hema ama ev heye me bêbextî nedîtiye. Do şehnûş min bes xwe bikem. Zor zor supas bo te te tiştekî gelekî em bêjîn durist azirand. Mamostayî behsê wê çendê kir yanî ku heman dem de dê dezgayek peywendîdar jî hêne tometbarkirin ku rê me yê girt yan kiça me yan her kesek wekî cenabê wî gotî sera madekê hojber dê yek hête girtin yan her kêşeka dî dê tohmekê dî bi dezgayekê venin pişt wela ku rê me yê girtî sera filan bêbextî yan dê bêbextiyekê dî vekin wekî ku cenabê wî dibêjîtin. Erê rolê hewe et wî demî de çi ye mamosta? Vêtin hîn çi bikin ku bo xelkekê diyar kin? Çêdibît em bêjîne hemî mirova werin kom bibin evro ke ev filan kesî kurê filan kesî yê hatiye girtin sera vê tawanê ma belku sibahî çêbîte ve yanî ew kese wekî cenabê te gotî bibîte kesekê berhemdar bibîte kesekê em bêjîn yê başên welatî. Ev xwe demê kesek tê digirin hakim biryarê didin bête girtin ew biryar didin ka bête girtin ya neyête girtin em dê hewînin. Nisbet bi ew kesê bide nav me de nav çaksazê de ewî esrarê tu yê li dev me parastîne. Pîşkilekê çimkî demê zarok bîtin sibay mezin bîtin xelk çîkekê bide dibit ev wextê sicnê bît demê afire jî bît hew ev parastiye. Yani bi şekla nehîniyê wî kesê nav çaksazê îmana te dev me. Zor cane bes Em ev çi şekla bêtin niha mamosta. ne ne îlam ne ragihandin ne wênekê wî ne axivnekê ne navekî bête ew dîkirin ku ev kesê nav çaksaziyê de. Belku ew belgeyê wî ew dî hemiyê li dev me Pî şiklekî em nabêjin nahêlin kes bizanîtin ev ê nav çeksazî de. Sadaş sadê ez gel te me. Lê viya bîtin hizira xêzana her kesekê ku dema êk tête desteserkirin hizira wa rewşenbîriya wa bigehîte astekî ku hindek layen nehêne tometbarkirin nimûne em bijîn dezgayê polîsa wela ku rê me girt sera tiştekî bihît ku hema ez bijim ji qestayê girtiye ez wisa çimku bo min wisa diyar kir yanî viya bîtin hizira xelkî werînit erê hîn wî haletî de hîn rat bin vekirina yan xolekê yan nîşadana xêzanê tu ku naçê bîtin hîç rengekê ev dezgah bêne tawanbarkirin yan rûyê va dezgah bête neşirînkirin pêxeme tiştekî ku newe bîtin. Xwe dezgehê me herêkê bi erkê xwe re dibîtin. Erkê polîsî ew wextê xelkê bi Ket bigirîtin. Erkê dadwerî ew e wextê tawanber çi dev siza bidetin. Erkê me ew e em xudan keyn û çaksaz keyn. Yanî her yek bi erkê xwe re dibîtin. Nabîtin. Însan ji daymen di hez ketin hez naketin kes wî bigirîtin. Hez nake kes bê tu xeletî. Bes wextê xeletî kir îhtîmal xelkê dibê tu xeletî. Bes ser hindî jî nabît ew xeletî ew hind bide îlankirin ku bide şikandin nav civakê de. Lewma jî însan îhtîmala civak rehmê pê nabetin vê nahiyê ve îhtîmala aîle wî de darîba wî detin. Lewma jî em na kak Selamî wextê behs kirî gotî bila mirov tî xira xir kin bihê te ve xeletî ya xeletî te eve da şerm ji xwe biketin an ev dîke îade nekete. Em şikilekê dî we dikin bijîne îade nekeve. Em şikilekê dî dibêjînê eve xeletiya te ye heke tu îade key uquba te dê mesilê tu li zarê xwe key li zarê xelkî key. Lewma pê pê nebêtin mirov dî bêjînê şerm ji xwe bike. Daimen em muhawele bikin. Wextê hikmetekî bigirîtin xeletiyeke kirî ew red'eke bi xelkekî dîta. Xelkekî dî jî bitirsît wê xeletiyê neketeve. Heke ew xeletî berdewam bîtin. Heke her kesekê şûle kir û hikmetê çi negotê îhtîmal e dê xeletî berdewam bîteve. Belê mamosta em dê peywendiyeke dijî wergirîn. Kak Silêman êvar baş. Kak Silêman kerem ke. Kak Silêman. Belê. Kerem ke bira. Selam aleykum. Ser serê min ser çavên min. Çonî başî? Ser çavên min zor spas fermo. Emin yek têbînîm heye. Belê. Lebarey ew bernamey. Belê. Xwe debî pêwîst e yanî handerek pêwîst e handerek hebîtin ke pêwîst e handerek hebî ke ew marûmidarey بە تەواوی بەڕێوە بەتن یەکەم دووەمیش هەندە ئیشتیمان بە مافی ئافرەت ئەدرێ کە گوترا مافی ئافرەت ئەوە ژن هەندە کەیفی بەخۆ دێت و ئاژاوەی پێیاکەن لە ناو ماڵێ ئەوجا بەڕەنگێ من ینی پێویست ناکە هەندە باسی چاکسازی ژن و منداڵ و ئەوانە بکرێتن بۆ ئەوەی کە ینی مەرەما تە گەهشت شنی ئەس تێگەشتم ئەمە دەستپێکا تەلەفۆناتە کاک سلێمان شنی ئەس تێگەشتم کا مەرەماتە چ بووە زۆر زۆر سوپاس بەلێ تێگەیشتم ئەڵێم تێگەیشتم لە مەرەمی جەنابت بە تەواوەتی تێگەیشتم زۆر زۆر سوپاس کاک سلێمان مە پەیوەندیەکە بەێ مامۆستا کاک سلێمانی مەرەماوی ئەبوو یعنی ناچێ بیتن سەر دەستگایت ڕاگەهاندنێ یەتوەکی جەنابێتە دەرکەون یەتوەکی مە ئەم دەرکەوین بێژین واللە ئەڤە چاکسازیە یان ئەڤە جهێ ئافرەتە یان ئەڤە جهێ سنێلە بۆیەکی ئەو هند ئیفتیخارێ بخۆنە بەن هند هزر نەکەن کو دێ خەلەتی کەن دێنە دەف هەوە دێ ڕین نەخارێ مرتاح و بێ مشکیلە و هەمی شورە دێ پڕێ دەکەن ئەرێ تو دگەل وێ چەندەی کو هین ناچێ بیتن بۆ خەلکەکی بدەرکەون بێژن واللە ئەڤە کار و پرۆژێ مە. خودێ ئەو خو. Silahekê gida bijin ragihandin çekekê du ser e. Îhtîmal e yanî kesekê bîjtin tirsek hebît bîjtin çaksazî an sicin an ewdiya çawa ye bi tirsî ji wê tirsa wê xeletê kine ket. Îhtîmal e hege bizanîtin ya xweş e, îhtîmal e jê netirsîtin bidê xeletê ke. Bes hindî ji re em bi xelkekî diyar dikin yanî dezgehê me, hikmeta me rûyekê medenî, şikilekê medenî daye hikmetê ku ev dezgehê xelkek jê tirsiya, qem û tezîb û îhanekirin tê de ev rûke cihê qutabxane ne, cihê fêrkirinê ne, cihê Merem pê hemî ev e. Cihê tê ne ku xelkek li vêrê dest pê bike, jiyanek anî dest pê bike. Ew çar dîwarê berê, ew çar dîwarê qamçî, şifşe û tezîb û îhanekirin. Ya bûye xwendingeh. Xwendingeh, fêrkirin, werşe, riyade, Cihê xwendinê, mekteb. Ji navê diyar e, boye çaksazî, yanî ez dê te çêkem, ez te xeletiyeka kirî. Yanî ev e, merema me pê ev e, em bi wî xelkekî diyar kin ku hikmeta me mesrefeke zêde, zehmeteka zêde vê biçîkî re dibe an vê kesî re bibe çaksaziyê re demê xeletiyekê diket û ew îade nebîte ev xeletî û civak sûdî ji wî kesî werbigirt. Zor can. Em dê ka xêrhatî jî wergirîn. Ka xêrhat êvar baş. Elo êvar baş. Serçavê min kerem ke. Gelek spas. Xêrhatina mamosta Tekî dikem. Zor zor spas bo te kak Xêrhat. Gelek spas bo te. Li demê girtina her kesekê ku bi tometbar tê ser niyasîn çi ev kesî tawaneke encam dabîtin yan jî guman ser hebin ku vî kesî tawaneke encam dayî. Demê polîsên me yan jî bêjin ew kesê rabin bi girtina van tawanbara Bi rastî mixabin dê bînî ev kesê ku ti tenyasîn bi tawanbar şêwazê girtina wî ez bêjim hindek şêwê neqanûnî tê de hene. Ji wan jî dê bînî evî kesî dikene bûdiya pîgemê de an jî bêjin te pişta pîgemê de yan trombêleka barhelgir de pêş çavê xelkekê di nava cadên serekiyên Duhokê de dê ben ta ku dibene ew bingehê lê tê de xesekirin û lê tê de hewandin. Bi rastî ev e şikandina kesatiya mirovî ye. Gelek care dibînî kesekî hatiye tometbarkirin bi kirina bijin tawanekê, piştî hingî ev kese berî derkevîtin, kesekê bê tawan derkevîtin. Lê demê dibînin ku kesek di nava bûdiya pîkemekê de yan jî bêjîn pişta pîkemekê de di nava bajarê Dihokê de bihêt û bişîtin, bi sedan kes dê çavê vî kesî kevîtin, kesûkarê diwîne, mirovê diwîne, mala diwîne. Eger xwe hat û ev tawane encam jî nedabîtin, lê dibîte cihê dilgiraniyê bo vî kesî û dê çavê xelkekî dayê şikandin. Lema eger hat û kesek hate desteserkirin, bila bi şêwazekî wesa bîtin ku hem kesiyatiya wî nehête şikandin û yanî trombêlê taybet hêtin ji bo girtin yan ji ber pîken bête bikarînin. Min bi dehan dîmenê vî rengî dîtîne lema mamosta Zekî çi dibêjîtin bo vî babetî aya ev çenda dirist e an ne? Serkeftin bara we bît û êvar baş. Zor spas bo te. Ev xwe ev pisyare bo rêveberê giştî yê polîs e lê ez dê bi şêwazekê dî gehîn me mamostayê xwe dê hez kir. Babê Lînayê kerem ke. Babê Lînayê kerem ke. Serçavên min fermo. Zor spas bo te fermo. Mamosta rastî babetê min ez pêş babetî me besê babetê min rastî bi ser wî ve ne bi ser çaksazî afrete ve bes ez ê gotina mamostayê rastî şeretê can ket gelek. Belê. Kerem ke babê Lînayê. Bes min birayekî heyî keftiye zîndana çaksazîya Duhokê ve yanî. Belê. Qezya wî ji xwe re bi dile zanayê hakimê yanî babetê wî jî rast e bi telaq û pêk ve bes hikmê wan min bi xedayê yanî ku ne bi edalet û qanûnî bû ez nizanim ê got em hawilê dikin bo heta çend îcazeyekî jî bû îcaze wî jî rengîtin ji em nizanin ku dê çi rêk bi hevin yanî Babê Lînayê min vêt ez tenê tiştekê bêjime te Babê Lînayê. Reftara wan yanî rast e ku bijin fêlî. Bavê Lînayê, heger tu guhdariya min bikey, zor spas bo peywendiya te destpêkê, lê babet tu bi Seydayê ve girê dayînî ne mamostayê ve, lewma ez dibêjime te em ê hewl din îşallah dahatî de em em bêjîn serokê dadgeha Dihokê yan em bêjîn nînerê dadgeha Dihokê li vêrê amade keyn bo yekê ku pisyarên wekî yên cenabê te jî bigehinê û pitir xizmeta we bikeyn û zor zor spas bo te. Belê mamosta em dê behsê kak Xêrhat dikîn. Bi xwe karê hewe nîne dema hîn biçin êkê desteser kin. Lê wekû dema dadgehê êkê bû hewe firê ketin. Yanî şêwazê hatina wî bû dev hewe çawa ye? Xelk hemî dê wî bînît bû diya trombêlekê de, seyareka barhelgir de. Wekî wekî wî gotî dê vî şêweyê hedef hebe yan hewe hindek şêwên xwe yên taybet hene? Xêrhatî tiştek erz kir îhtîmala dît bîte. Nisbet ew dezgehê me yê kesî digirin ke polîs bin an her kesek dezgehekê dî yê ev ê tenfîz dide girtin. Ke hindek rast e îhtîmala hindek tonovêl pîke min ev dî bes gerek jî nike hikmê wezê îhtîmalê hikûmetê jî wî şiklî. Bila em bi sanahî nesekine vê emeliyê îhtîmala mihtacî tekalîfê gelekê mezin in, mihtacî gelek îmkaniyata ye. Em ser hikme serf ke heta ev tişte pî şiklê wî gotî bête çareserkirin. Nisbet kesa şikandina kesayetiyê em digelînin, em çi kesê jî naşikênîn. Kes a bilekis em muhawele kin wî kesê hedef me ew ê ji kesê jî em ava keyn. Em kesê naşikênin em ava dikeyn. Pitir ya dam û dezgehê me yê emnî wextî kesê girin Seyarêt qefesê tên, seyarêt ewî tên kes nabînîtin. Bes halatê tên îhtîmal e zurufekî şurta li wêrê hazir in û rîdanek rî da ew seyare li defa çi ew dê wî kene tê da. Nisbet me wek rêveberiya me ew seyarêt me seyarêt gelekê modrên in, hemî şebeke ne, camê te reş in. Ew em beyne dadgehê dizivrînîtin, kes nabînîtin bi çi şikila. Beyne nexweşxanê. Beyne nexweşxanê hemî wisa in kes nabîn kî tê da ye. Çi biçîk bî çi jinik bîtin. Spasî ku Serokê hikûmetê Kak Nêçîrvan Barzanî bo me çendîn seyaret dabîn kirin. Yanî seyaret gelekê modrên îhtîmala bi tekalîfê parekê mezin bi wî şiklî tên û çend kes kesê tê de nabîn teve. Ê pitir ya polîsa jî ew in ev ê modrên ev ê kes tê de nabîn. Bes haletê ten me gotî li cihekî rîdanek rîda û ew pîkemeka li wêrê neçar im kene tê de biben ew ê dîrê. Heke ew demê haletê tebîî seyaret gelekê seyaret gelekê nî û gelekê ewdiyet heyîn Tên meseleyt emnî tên ben kes nabîn tên. Zor cane. Mamosta sinêla sinêle em bêjîn giştî dema qesta hewa dikin ew çawa teqebila vî keş û hewayê dikin ser ray hindê me behsê em bêjîn va şûla kir evê diku hîn dikin hêşta êman jî em dê pitir hîne nava de bes sinêle çawa teqebila vê lê dikin. Erê dibînîtin eve emr el waqe û ez kefmê her çawa bî dêqetînim yan hîn dê qenaetekê bo wî çêkin. Demê her kesekê têt ekîd dibêt emr waqe yanî emr waqe û mecbûriya û dê her kesekê bêt xwe berî ketin. Bes demê têt bimînîtin bibînîtin û têt gel têt axiftin û ew hizra û sehma di serî de bêjtin ku eve di me qutin yan di me îhaneke wisa nîne îhtîmal e rojekê du roja dibîte însanekê gelekê tebîî û jiyana xwe bi rê ve dibetin. Aîla wî têt sera didetin heftiyê du car têt sera didetin telefona aîla xwe diketin û Digel heval xwe sekete ew kesê wêrê hemî tu wê emrî dane ne ku keseke yê biçîke digel mirovet mezin da dijîtin. Tu wê emrî dane zor tebîî werdigirîtin û heta dadgeh ka dê çi biryar ser dê te hikîm kirin yan dê te azad kirin. Zor. Mamosta hewe xwendingeh di nava çaksaziyê de heye? Belê, xwendingeh demê kesê kesek tê ragirtiyê bîte dadgehkirin, tê dadgehkirin, em şinî wergirin tişte çîte qutabxana çaksaziyê, qutabxana çaksaziyê ser perwerda Duhokê ve ye ku qutabxaneka mu'teref e, ew kes ji wê qutabxanê derdikevîtin, heqê hey xwe neqil kete her qutabxaneka diya bajarê Duhokê çi îşaret an morka morka wî dî pê ve diyar nîne ku bit eve yê çaksaziyê derketî. Qutabxane heta Siyê navendî ye ku tekmîlîye dibêjinê ew kesê ke li her qonaxeke hebî di veqetiya bê dêt li wêrê tekmîle ketin û dişnîka demê vê jî çîtin em dê îdara qutabxanê dê ewîdekê de tê ku şahidê de tê ew şahide jî çî de qutabxaneka wî tirê xwe neqil ke çiye qutabxaneka ya berdewamî bi xwendina xwe bide te. Zor can e. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn. Kak Bêwar êvar baş. Merhaba demê baş. Baştir ser serê min. Belê spasiya Seydo dikim bo amadebûna ji bernameya bo Zor spas bo te jî. Seydo hede zehmet nebî. Spas bo te. Kerem ke kak Bêwar. Belê min gotî gelek kes wextê li çaksaziyê têne tewqîfkirin wan dest pê ke ku ev kese ser ne ew dî ew dî bûye û nehbarî ku gunehbar e ana. Belê. Cawekî dî em bînîn gelek cure yanî min bi xwe belge heye. Yanî wekî karmendê dibêje heke şorta ye heke karmendekê dibêje yanî bînin vî tiştî belave dikin bo cihên dî yanî ez bi xelkekî ji xwestîn û bi xwe tiştekî rewşenbîr û seqafeta wê ez bînim yo kêm e. Belê. Zor spas bo te. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen. Alo. Êvar baş kerem ke kak Hesen. Selam aleykum. Aleykum esselam fermo. Xêra na mamostayê dikim. Zor spas fermo. Biram pisyara ka mamostay. Kerem ke. Bo nimûne mone taban wê li ber heştê do li wêrê bin ya Simêlo ye. Belê. Eger pêkhot û hukum kirina ser ber hejdê do bît. Piştî hingî sê sal û hukum kir teban dê bîte ser hejdê do. Oya di helwêrê bît an dê neqilî sicne kolî ken. Belê. Her ev e bû. Wazih e? Belê belê geleka wazih e. Dê baş e. Zor memnûn bûm êvanê te. Zor zor supas bû te ser serê min hatî. Mamosta bît ev tişte hebît yanî kak Bêwar behsê wê çendê diketin bêjtin dema kesanek tête dev cenabê hew em bêjîn çaksaziyê dibînî belku ew deng we yê bêdeng jî bît hind xelk nezanît ku filan kes hate girtin lê karmend hene li vêrê çi polîs e çi her kesek e muhîm karmendê vêrê belav dikin nav xelkî de bêjine xelkî ev rûke bo me êk hat Haletê wî ev e bû. Heker hîn, heker hat û hewa zanî ku tiştekî hosa heye. Yan em bêjîn heye yan nîne. Heker hat û hewa zanî heye. Sere derî digel wî haletê Xwe ev seba neke hewîşk lê biçikî ew kesê kuntaka mo ya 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 ekser gel sicnî ketin vekolêrê derûniye vekolêrê cîvakiye memûrê xefere Bes em ê li wêrê bîn meselen kar dema em hemî karmend bîn cihekî em dê zanîn ka çi heye çi nîne. Ne ew fermanberê heq nîne biçe nav sicniya de. Fermanberê yê îdarî heq nîne biçete nav sicniya de. Naçîtin, naç memnû e biçîtin. Bes ew kesê diçîte nav sicniya de çavdêr e, çavdêrê çaksaziyê ye. Heker wa belav kir. Vica ew bawer neke bête belavkirin. Bes heker hate belavkirin ji ewî kesî dîtin û îzacê xwe jê kir. Yanî dê îcraatê îdarî. Halet hebûyne? Negihiştiye min wek şikayetek negihiştiye min vî şiklî. Bes demê kesek dê şikayetê li wî biketin û em dê îcraatê xwe îdarî derheqê de wekin çikê ew kesê tê def me emniyeta wî sirra melûmê sirra ew dîtirê def me ya parastiye çi şikil nabî derkevîtin em jî qebîl nakin jî hîç karmendek navê kesekî bîntin yê sicnê ve ji bilî kesek heye îhtîmal e dê xêzana wî îtisale wî kabrayê ketin ke niyasê we cîranê we mirove bêtin kurê me li wêrê li wêrê li wêrê nîne Bîştê e pisyar ket ew jî pisyar ket bîştê e an ne em jî bîjin bizanin ku bo çi dê pisyar key. Heke wî kesî ne heq kesê heqî ne bizanin kî jinik vêre ye kî jî biçîk vêre ye. Zor can e. Îlle ji xêzana wî derkevîtin. Zor can e. Mamosta heker hata em bêjîn kesanek bo hewe hate çaksaziyê jiyê wî li bin 18 saliyê bîtin weko kak Hesene dibêjîtin. Bo çar sala pênc sala hate zîndanî kirin. Wî haletî dê jiyê wî li hejdê borî kin. Ew dihête hinartin bo çaksaziya mezin. Ew xwe her kesekê jiyê wî çaksaziya borî em dê hewaley çaksaziya mezin nakin. Zor can e. Mamosta em dê her behsê di nava çaksaziyê de kin çimku me yê gotî çaksazî. Ji bilî evên me gotî me werşe hene nav çaksaziyê me cihên werzişî hene, cihên hunerî hene, cihên em bêjîn xwandina pertûkê me hene, tiştên hosa me hene yan ne, yan kî vana bi rê ve dibe di giştî. Belê me nav çaksaziyê de me werşeyê ten werşa dartaşiya hey ya sertiraşînê hey ya kompîuteriya hey ya wêne û rismiya hey gel rojane ku riyadaya hey werzişê hey gel Pertûkxane me ya hey ku kesek çi tewirê bixwîntin, pertûkekî bixwîntin yan govarekî yan cerîdekê bixwîntin. Ev e kesê mehkûm bîtin rojane ê li piştî firavînê êvarî demê werşa ye heqê hey biçite werşekê dîf rexbeta wî ew îxtiyar kete biçitin wêrê xwe fêlî muhnekê biketin û demê derkevî jî bîtin îhtîmal îstîfade jê biketin biçit xwe karekî biketin îstîfade jê muhnê biketin. Ev deme çend e mamosta? Rojane sê saet havînê îhtîmala pitir sê saeta çîtin. Îhtîmal nike rojane du saet pitir du saeta li wêrê werşê ka necariye yan helaqiye yan xeyaltiye werziş jî rojane hey û ku werzişê biketin bû ku ew kesê nav çaksaz de îhtîmal dê xwarin û vexwarinê dê xutin û nav hol ew dê de hola çaksaz de îhtîmal cesedê wî mihtacî hindê ye hereke wê dekirin pitir hereke wê dekirin da nimû wî wî emrî de Geşe, geşe cismî di geşe ketin. Lewma jî rojane werzişî pêdivî werziş heye û mamostayê taybetê werziş heye û va werziş jî mamostayê xwe taybetê heye ku fêl kene va kara werziş jî bête kirin da ku însaneke herekê biketin da cismê wî geşekirina wî dirust bêtin. Zor can e. Mamosta li gelek welatên pêşkeftî em bêjîn gelek tişt li çaksaziya derkevin belku cenabê te çêtir me zanîtin. Wekî cenabê te behs kirî werşa dartaşiyê heke seke welatekî pêşkeftî eva va çaksaziya de belku text têne çêkirin, têne firotin yanî tiştê di gelekê cihan têne çêkirin. Erê heta vê gavê me mifa ji va kesa wergirtiye di nava çaksaziyê de yan em bêjîn heger derkevît bixwe tiştekê wê werşê bete ji derve û kar pê biket. Ew xwe ya me çaksaziya me çaksaziya sinêla biçîka yanî ew kes hindê mezinî ne bişêtin. Şûlekê giran biket ya mezin biketin. Yanî tîmal çeksaziya mezin ev şiteye hey werşat mezin de şûlê mezin te kirin. Bes mîhne yanî wisa ku fêr bît berde. Fêrkirine zêdetir werşet me werşet fêrkirine ne werşet întacî ne ne berhemênerin bes fêrkirine. Bes demê derkevîtin ew şit xwe digel dev necarekî kar biket biçite dikaneka helaqiyê şûl biketin tîmale fêrî kompûterê dibîtin fêrî mûsîqê dibîtin Ka werşa mûsîqê heye fêrî wêneg û risma û nîgarkêşiyê û şûlê destî bîtin, fêr bîtin. Bes ne ew negeştiye merheleyê ke berhem bîtin ew berhem bête bête firotan bête îstîfade jî berhem ketin. Bes em bo pîşengeha vedikin yanî her fetre fetre wextê ew berhemê we em xirkeyne ve salê çend pîşengeha ka vedikin berhemê we destê we ye tête ewdîkirin erzkirin û Cihûd û taqat û şiyanet wa bi xelkê ketine diyar kirin ew kesê tê temaşeyê wê pêşengeh ketin bîst ev e karê we ye. Belê. Mamosta rolê hewe çi ye dîvçûna va kesa da dema têne azadkirin? Hewe rolek heye yan ev e dimîn teve ser dezgayên em bêjin polîsa? Ev xwe demê kesek hate azadkirin azad bîtin. Azad bîtin bo jiyanê. Yani bi hemî şikla ve azad e dîv sîstem û Dîvçûn bûna hê dîvçûna ye. Bes me beşeke bêjin beşê Çavdêriya paşîn e anku rêa lahiq e. Ew beş sê heyvê texîrê gelek li ser wî kesî şûl ketin ev ê te wî beşî ku dê çawa welêke careka dî biçîtin li wê jîngeha ji nav hatî tekeyîfê gel kete ve. Di çawa xwe guncîn careka digel wê jîngehê. Ew pitirî azad e serdana mal diket zivirî te ve çîta mal têt welê diken ku di careka dî di çawa bişêtin nav vê civakê de ew xelkî Xelk wî teqebil ketin û careka dî ew vê aîle xwe teqebil kete ve. Federeke dî çû tête kirin, piştîngî dî çît yê azad e, yê bi keyfê xwe ye, ku kî ve çît, kî ve neçît, yê hur e, dîf sîstem û nîzam û qanûnê ku hikmet ser çît e. Zor can e. Mamosta kêj va em bêjîn jin û û sinêla kengî dê welê ken ku eve biçîtin seredana mala xwe biket. Yanî me yasayek heye ku em bêjîn filan wextî evî kesî, evê jinê, evî Sinêley mafê hey rojekê yan hinde demjimêra çîte nav kes û karê dixwe da. Belê, me du du newê seredan te. Me hey seredan, me hey mulet. Belê. Seredan, me gotî demê gehte beşê çavdêriya paşîne ku sê heyvê dumahiyê hikmê wî mabin. Heqê wî mal teban pey sîstemekî ku pasewanê me digel û ew kesê Bi spor vî ew dîte da vî karî da gel diçine gel çine mala wî an çine parkekê an ew diyekê gel firavînê dil mala xwe xwe û careka dê zivrî te ve nav çaksaziyê da. Ev e wek seredan, serdana xêzanî. Me ye hey mole, demê mole bîtin heft roja dê moletê wergirîtin. Diçît taban ev e hindek mercet yasayê hen kefalet e êk bît kefaleta wî biketin ku bi zivrî te ve û rehîne ye ka tişteke bidanî te were biçîtin. Heft roj xwe li mal biçîtin û bi zivrî te ve û ew ew demê ew molet te girtin ew jî bo hesaba ser hikmê wî ne ku diş hikmê wî çitin. Yani her hikmê wî her hetê te hesab kin ket yê di nav çaksaziyê de. Diş te mal careka zivrî te ve her salê careke wî heqê hey demê pitiş nîva hikmê xwe ew dî kiribîtin boran bîtin. Nike yê ser tê te karkirin bêjinê moleta însanê mubdi an însanê tiştekî ew dî kiribît. Mesela bêjin li qutabxanê yê êkê derkevîtin îhtîmalî sîstemekê nî pê derkevîtin dê ku moletê de tê çîta mal bi zirtê te ve yan yanî karekê baş biketin yan tiştekê baş bikin nav taksî de moletê de çîta mal hefteyekê û careka bi zirtê te ve û ez verî careka dubar kim ew heftiya çîta mal her bo hesab e yani her bo hikmî bo hesab her wekî çaksazî e ne ku mesela dibîjin ev e icaze dê piştîngî dê di careka du heft roja li dumayekê temam kete ve ne ew heft roj jî her çend demî ewî wext heye yanî ku maf heye ku ew ve vê moletê werbigire salê carekê moletê hey piştî pitir sê pişkêt hikmê xwe ew dikirin. Zor can e. Mamosta em behsê em wa jina yan wa afireta bikin ewê li defa çaksaziyê de. Serederiya hemiya wekî ê keçek û belku hindek afret, hindek jeniş, hindekî dî ferq bine yani em bêjîn yî hene dugiyan, hene em bêjîn belku pekkeftî û hene heta dîma yan em bêjîn her ê nexweşiyek tiştek li dev hebît. Serederî hemî wekî ê ke yan ferqiyek heye jê Beşê beşê jinan min divêt vê îşaretê pê bidin ku beşekê Cuda ye ji beşê sinê la. Ewî beşî bes tinê jin teamulê gel kin. Nîne piya zelam teamulê gel wî beşî biketin. Teamula wî beşî hemî jin kin 24 saeta ku bi şev bît roj bîtin bes jin teamulê gel beşê jin kat kin. Zelam nîne teamulê gel biketin. Ew kes jî du beşe beşê mewqufî beşê mehkûmiye wekî her kesekî dîtirê wekî her qismê dîtirê. 24 saeta pasawanê wa, heresê wa jin e, reqîbê wa jin e, vekolerê wa yê derûnî, civakî jin e. Her karekê teamula kontaka mubaşir gel tê kirin, bes jinik tê kirin, zelam nehate gel kirin. Nisbet ewa kesê li vê rê de me gotî ew kese 16 salî yê heta 18 salî ev e sinê le bes bo jinan me li hejdê wê ve jî hey çinkî li Duhokê bes ev çeksazî heye jinka yanî yê mezin jî herê li wê rê yanî ya mezin û biçîka ye. Nisbet ew kesê zarokê tu hat gel her kesekê zarokê wê gel bîtin û kes nebît wî zarokî wergirî jê tenê neçar bîn defme bîtin heta çar saliyê di wî zarokî wergirîn û em dê xudan kin û hemî çavdêriya û ewî dîtirê tekalîfê tu yê malî mehtac çi bîtin wek rêveberiya me dê demê lê ketin xudan ketin. Demê bîte çar sal heger êk hebît wergirîtin û bîşte nav nav aîlek wergirîtin an mirovekî wergirî dê jî te heger kes nebî jî em dê gel Rêya îctîmaî, tehwîlê rêya îctîmaî kin kal hezanekê an cihê êtîma li wêrê vehewînin û li wêrê jiyana xwe bi ser de betevin. Demê Xwedê biçê ki li wêrê detin ya hay dugiyana îhtîmalê Xwedê de biçê ki li wêrê detê ew jî nefsî wextî de dê ew jin ê te biçîkê wê jê te xudan kirin û ka çi pêdiviya şîr û tekalîfê tî biçîkî her daire dê pê rabîtin û heta ew biçîk mezin bîtin bigihete çar saliyê. Ev e nisbet heger kesek hebîtin te behsê gotî ferq û jdahî ferq û jdahî hiç şiklekî nîne hemî ew kesê te nav çeksê da Kurd bît, Ereb bît, fela bît, bisilman bît, êzdî bîtin hemî bi yek cav wek mirov em teamulê gel ken me elaqet pê veyîne ka ji kîrê hatiye, çi kiriye, çi nekiriye. Ew kesê dit em teamuleka însanî ya sirf gel ken hemî rênmayê cernama mafê mirovî em teamulê gel ken çi jin bîtin çi biçîk bîtin. Lewma jî çi ferq û cudahî nîne. Belê, mamosta me behsê vê çendê kir. Lê ev zarok e em bijîn. Jinik hene ku zarok di gel de bin û vê gavê li dev hebin û li çar saliyê borî bin hîn mecbûr bin bi rêka em bêjîn hendek rêkxirawan, rêveberiyên ku taybetmend firêkene dayîngeha û yan em bijîn her cihekê Belê, belê. Ew nike ne def me nemaye ji çar saliyê pitir. Bes yê gehiştê me ye firê kirîn û hene jî zarok di gel in û xudan kin zarokê xwe û her wekî di malekê de Çi pêdiviyê di wî zarokî jî pêdivî hebîtin rêveberî me bo dabîn diket. Zor can. Mamosta heger êk hat û em bêjîn kêşa wî ya berdewam bît nimûne em bêjîn evêt ku hindekî teyîn ne wekî hemiyane boçî min gote te boçî ferq û ciyawazî tûşî kêşeyeka derûnî bûy tûşî kêşeyeka em bêjîn cesteyî bû yanî hizra wî ya xelet bûy wî haletî serederiya digel wî ya çawa erê evê kêşa derûnî heyî Dê di nava hemî texên em bêjîn çaksaziyê de bît yan eva hindek cihên xwe hene, hindek serperiştyarên xwe hene ku ev e jiyana wî baştir bît. Cenabê te çêtir me zanît hekerêkê tûşî nexweşiyeka derûnî bît û nav hemiya de bît çareseriya wî dî geleka bi zehmet bî. Yanî ew derkevît nabîte kesekê çaksaz wî haletî çi lê bi ev dî xirabtir lê. Ew xwe her kesekê her nexweşiyekê tûş bîtin me dixtorê te em îlac lê bikeyn beyne dixtorî. Cenahekê taybet me bû. Cenahekê taybet îhtîmala xurfek halat hebîne mesela me xurfek ekî neşe nav mirove de bîtin jinek bî de xurfeka taybet bîtin bo ew dikiriye. Çende ji vê gavkê bîna ev zirûfê aboriyê bi ser hikmet de hatiye xwarê ke bînaetekê taybet bo jinan durist bîtin û îhtîmal bîte rêveberiyeke cuda ji rêveberiya sinê la ew ew bînaet daye kompaniyekê û heta nika nehatiye tenfîzkirin. Bi hikmê vî zirûfê aborî heke îhtîmala bînateke meztir bîtin û ev hemî ev cenahê te hizûrî lê peyda bîtin. Bes haliyen ew bînatê hindê mezin nîne em cenahekê xas e bikin. Bes halatê tu wisa heke halatekê de tek tek li xurfekê bîtin fetrekê heta îlaca bîtekin careke bi zêfete nav heval Xuda. Ev halet em ê Mamosta berî demekê em bêjîn dengoyê wê çendê hebû ku lêborînek hebîtin yanî lêborînek hebîtin bo hindek kesa. Ev dengoya çend rast e yan em bêjîn geştiye defewa tiştekê wisa li kesekê lêborîn girtiye? Ev e projeyek e, projeyek e ku li Parlemanê Kurdistanê tê dirasekirin û gel Wezareta Kar û Rêveberiya Çaksaziyê Kurdistanê proje ye û ez barim jî ew proje du ew diye her proje lêborîna giştî ew proje moletê moletê ye bo Kesên nav çaksaziyê de heta nike cihê de dirase kirin û ewî tirê bes nehatiye tenfîz kirin. Bes barim dê de tenfîz kirin jî ew kes bername çikî her fetre fetre îhtîmal hinek mulahazat her cihekî ser hebin û her pitir munaqşat bine kirin û pitir welê bikin ku ev lêborîne lêborînek wisa bîtin zerer nebîtin. Çikî îhtîmal e gelek cara bijin kabrayekî gelek cerîme dikir hema rast bijine berdan. Li dinyayê nîne lêborîne hema kesekê ew dikir lêborîne hebîtin. Bes şikilekê wisa bîtin hikmet jî ew dî biket yanî wisa bide dirasekirin zerefî kesî nekevît. Îhtîmala kesekê heke bête berdan jî piştîngê ew tûşî mişkîla bît. Lewma vê şikilekê wisa bête dirasekirin û ka di kê berdin dê ji kê gîrî di nizbetê te xwar dê çend ji niz hikmê wî hekê te kirin ekîd mihtacî piter dirasê ye û ez barim jî perleman dê muwafqê serketin û dê bide civacî. Mamosta em bêjîn destpêka hatina sala 2015 de kesek hatiye azadkirin ku em bêjîn hukmê wî xelas bibîtin yan tiştekî wisa jê girt bîtin li dev heve? Ew xwe wek hikmê wî xelas bîtin her kesekê hikmê wî xelas bîte te berdan. Belê. Bes yani bu lêborîna giştî heta ke nehatiye cêbecîkirin. Bes proje bes barim dê te ew dîkirin. Proje ke hey Parleman tê dirasekirin bo serokatiya herêmê bo ku bête ewdîkirin. Mamosta dem bo demî ev girtî û ragirtiye zêdetir lê tên yan em bêjîn me seqfek heye ku teqrîben wê naborîk yanî hizira me de ku heta vêrê girtî û ragirtî dê hebin û ne yan em bêjîn tiştekî wisa têt ku li texeyela mirovî zêdetir bîtin. Ev xwe li girtî an ragirtî ew in nav civakê tên. Hindî me gotî kemiyê new'iyê derdikevîtin. Ev rûkê heke em sehkêne duhokê Merema min aha ew e. Duhokê sekene çendîn aware vêne xelkê derbeder hatiye vêrê xelkê kidî hatiye vêrê li bajarê diyet yê Kurdistanê hatiye vêrê an bajarê diyet Iraqê hatiye vêrê. Lewma jî nike girtiyên me zêdetirê hatine ferqe ji gel par û pêrar. Me got hindî mirov zêde bin ekîd mişkile jî zêde bin hindî mişkile zêde bin girtî jî zêde lê. Zor canım. Nike pitirê ji berî. Zor canım. Ji layê xwarinû ve xwarinê ve mamosta hewe çi nîzam heye çawa xwarin bo tête dan çend dana bo tête dan çi bo tête dan. Li xwarinê me sîstemeke hey ku belênder têt xwarinê dirust ketin ew pey xiştekê mueyene ew xişte jî her ew xwe danin. Yanî salê carekê belênder dê bo belênderekê kevîtin xiştekî her xwe ew kesê nav çoksaziyê de ew wî xişteyê danin ka em dê çi xwin me çi divê çi evê diye. Dê de dirase kirin îhtîmalen mudê heyvekê di nav xwe bi xwe de da heta bigihine qenaetekê digel li bingehê saxlemî ku digel Nuqta diam ke me fermangeha diam heye di nav çeksazî de bête dirasekirin ku cedwelek jê derkevîtin ew cedwel jî ew xwarina têt xwarina minteqê bîtin îhtîmal çikî li Duhokê hinde xwarinê bixwin li Erbîlê nexwin li Erbîlê bixwin Silêmanî nexwin lewma jî ew xwarin her ewel mal te xwarin û kemiye dê bo te ew dîkirin tehdîd kirin mesela herekê hinde gram ew dîkirin û salê carekê tê te nîkirin ev cedwel xwarinawa xwarineke îhtîmale pey sîstemê em sîstemê xwarinê yê te xwarin yê çi tenduristî bîtin çi çikî reqaba tenduristiya ser rojane û ke û ke lijnê bi sporê ten ku mutabaa wê xwarinê dikedin pey wî standarî xwarinê denê sê danê xwarinê ne digel Meselê vexwarinê ke çay e, pepsî ye, şîr e, fêqî ye ku rojane tê te dan bo ew kesên nav çewsêzê de. Bi şiklekî wisa îhtîmal e gele bijin ew xwarin li mala jî nebîtin vî şiklê. Îhtîmal e xelkek hizir ketin xwarineka bê se bes baştirîn new'iyet e. New'iyetê birincî an new'iyetê goştî hemî tê te fehskirin, tê te ewdîkirin û li gel wê kemiyê ewa cismê wî mihtac yani nîne tu jî piçekê bide ev e biçîk yan ev ewî diye Ev boy hatiye teqdîrkirin mesela hindek gram e ke ji wî têra wî heye û zêdetirê ji wî ke salane tê tecdîdkirin û xwarineka mesela tenduristî tê te fehskirin tê tewdîkirin çavdêriya tenduristiya hey ka ya paqij e ya pîs e ew jî şiklakê xwarinê berfirehiye kes ew li wêrê kesê mişkîla xwarinê nîne mişkîla vexwarinê nîne mişkîla ser şîştinê nîne gel xwarinê de her wisa nefsî Meselê paqijiyê şampo, sabîn û macînê dudana ev jî her bo têne dabîkirin ji qîmeta belenderî ve ev ê xwarinê de tê her va jî bo damîn ketin û ku rojane serê xwe bi şampoyê biçûn baştirî new'ê şampoyê an sabînê an firçê dudana macînê dudana bo te damîn kirin. Lewma jî ji vê nahiyê ve hikmet mesrefeke zêde wek kesa dikeve navçaksaziyê ve Îhtîmal xelk tesewir neketin ew mesrefê lê wî kesî çi tenê Qeyrana darayî te behsê wê çendê kir berê kartê kirin em bêjin li hewe nekir bo lawaziya an em bêjin kêmkirina va kelûpelên cenabê te amaje pê kirî. Ew xwe qeyrana darayî Kurdistan hemî vekir. Yani em bêjin her cihekî her hemî şerî hazarî bo vê qeyranê daye. Bes nisbet xwarin û vexwarinê ke spasî ve bi hikmeta herêmê îstîsnayek derê xistiye. Yanî hîç tesîr xwarin û vexwarina wa kesa nekiriye nav çeksazî de, wa sicniya nekiriye. Yanî her xwarin û vexwarina we nefsê ew diya pare jî bo tê de dabînkirin. Îhtîmal e gelek cihê dîtir ev muqawilat girtîn hikmetê parê we nedabîte bes parê yê muqawilê xwarinê heyvane parê xwe wergirtin û hîç îstîsnak bihate kirin hîç tesîl li vî qitayî neke nahê xwarinê. Zor canan. Mamosta dê dîmahîk peyva cenabê te çi bî çinku em berev dîmahîka xeleka evrû keve çûyîn. Dixwazim ez ji xelkê heve ageş zarokê xwe hebît. Ev ê ev ê hêşta di bin 18 saliyê de ne hesab kin mezin in, hesab kin hêşta biçîk in. Ka têkiliya kê dikin, kî ve çin, çi dikin, çi nekin. Lewma jî dê îhtîmaleke çavdêriya wan nekin dê bargiranek bît bo xelkekî, dê bargiranek bît bo hikmetê. Dê xeletî kin sibay dê dê ne def me îhtîmal em jî pê ve westiyên û îhtîmal hikmet jî dê mesrefî diketin û zarê dê li kesekê dîkin. Û ew kesê nav çaksaziyê de jî biçîtin, em hez kin xêzana wî, îstîqbala wî bike bête kirin wek mirovek nebêjitin kurê min ev e xaleka reş çû nav çavê te, kesatiya wî têk neşkênin. Çikî însan hindî bişêt kesatiya wî biparêzit îhtîmal ev dê şêt geşe ketin û pitir dê şêt keseke îstîfade jê were kirin, civaka me îstîfade jê kirin. Ev rûke me pê divî kesatiya kurdî li gele ciha, li gele dewletê ev ê kurd lê kesatiya wî ya têk şikandî. Pêdiviyê ev rû ke em xwe vêrê kurd yê îdara xwe dikeyn, lewma jî em kesayetiya kurdî bi hêz bêxin. Ev xwe bi hêz e, em pitir hêz bêxin. Jiyan zarokî, zarokî ev rû ke zelamê sibehî ye. Lewma jî em îhtîmameke baş pê bidin vî gencê ev rû ke em perwerde kin ser hestê neteweyî, ser hestê kurdayetî. Ev rû ke biçîtin, ew hemdîla jî ew hest me peyda kirî, ev ke gencê me li vêrê li vê dihokê biçîtin, Li parçeka diya Kurdistanê xwe şehîd ketin û bi dete kuştin an beramberî dijminê xwe rastîtin. Lewma jî pêdiviye çavê me li wî kesî bîtin ev ê genc yê zarok yê di bin 18 saliyan sinêle lewa em welê bikin pitir hesta wî ya neteweyî pitir vê axê ve bête girêdan da xeletiya neketin da zayer negehînte kesî dîtirê tovê viyanê biçînin pitir hejêkirina ya ku di rêzgirtin û îhtiram kirin bi kesê beramberê xwe da zerrê neketin. Mamosta Zekî Salih zor zor supas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me rûniştin digel te cihê serbilindiyê bo me. Zor spas. Zor spas. Belê bînerê hêja û xoştivî bê çend em geştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hîviya min ew e em şiyabin pîçek xizmeta hewayên hêja û xoştivî bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira hewe.